نوبی وزیری دروی پشتی هولدانên Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ji bo ragihandina dewleta Kurdî gelek dewletên herêmê û yên cîhanê nerînin xwe li ser ragihandina dewleta Kurdî anîn ziman. Ku gelek dewletan wekû Almanya û İsraîl û Fransa bi erênî û Iraq û Îran û Amerîka bi nerênî ragihandina dewleta Kurdî wasif kirin. û li Rojavayê Kurdistanê jî nerînin cuda li ser vê yekê derketin holê. Ku gelek serkirdeyên Partiyên Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ragihandina dewleta Kurdî bi tiştekî pîroz didin nas kirin. Ji aliyek din ve hinek nerînên dijî dewletbûna Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê tên dîtin ku ew jî nerînên serkirdeyên Partiya PYD ne. Ku serokê hevbeşiyê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Salih Muslim di derbarê ragihandina dewleta Kurdî da got avakirina dewleteke netewî ya Kurdî dem bi serva çûye û êdî kes nema dewleteke Kurdî qebûl dike. Salih Muslim di hevdîtinekî da li gel Rojnameya Bas ya ku li Herêma Kurdistanê tê belavkirin got nerîna min demê niha ne demê ragihandina dewleta Kurdî ye û tosojiyê tune ye û ev siyaseta niha têkirin ji bo ragihandina dewleta Kurdî siyasetek şaş e. Ji ber wê jî hemû pêkhateyên deverê dijmantiya wê bike û dem qet neguncawe. Di derbarê pirsa ku PYD piştgirî dike mayîna wê di hindirî dewleta Sûriyê da yan cudabûna wê ji dewletê, Muslim got em qet naxwazin xwe ji dewleta Sûriyê cuda bikin. Em dixwazin li gel pêkhateyên din yê Sûriyê Sûriyeyek demokratîk ava bikin. Lê bi mercekî ku Kurd mafên xwe yên mirovahî bi dest bixe. Tê zanîn ku beriya du rojan jî serkird û endamê pêşketiyê Partiya PYD Hesên Koçer li ser malpera xwe ya Facebookê nivîsîbû û gotibû ku ew qet ne bi avakirina dewleta Kurdî re ne. Ku li başorê Kurdistanê were ava kirin û dabû xuya kirin ku ew axaftinên niha tê kirin ji bo serbixwebûna Kurdistanê li başor tinê plâneke ji aliyê welatê Amerîka û Tirkiye ji bo kişandina Kurdan bu fitneyekî li gel pêkhatineyên deverê. Herûha Hesên Koçer nivîsîbû ku Amerîka û Ingiltere û Tirkiye hewl didin ku Kurdan bikişînin bu fitneyekî li gel pêkhatineyên deverê û vêxistina şerekî navxwî. Herûha ew welat tawanbar kiribûn ku ew li dijî îradeya gelî Kurdin. Ji bilî ku ew welat niha hevbendiyekî li gel Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî dikin ji bo şerê Partiya PKK û Partiya PYD bikin.